Me behsa çi dikir berî ku Lîs biaxive? Me behsa hilbijartinên encûmenên xwecihî kir li Sûrî yanî mecalis mehellî bi erebî jê re dibêjin. Berbijêrên hilbijartinên encûmenên rêveberiyên xwecihî li Sûrî dî hatine diyarkirin û kampanya hilbijartina jî dest pê kir. Tora Medyayî ya Rûdawê zanyariyên taybet di derbarê pêgeha Kurdan, cihê Kurdan li parêzgeha Helebê bi dest xistin. Grafîk me ji we re amade kiriye lê temaşe bikin. Li gorî zanyariyên Rûdawê ji 100 kursiyan li Encûmena Parêzgeha Helebê yanî Encûmena Parêzgeha Helebê ji 100 kursiyan pêk tê. Neh kursî ji bo her du herêmên Rojavayê Kurdistanê yanî ji bo Kobanê û ji bo Efrînê ne neh kursî. Roja her wiha yên gundê Tilaronê yanî ne gund bajarokekî biçûk e jî li wê derê jî ew bajarokê Tilaronê ye jî hinek cêr dibêjin Tilarenê li rojhilatê Helebê kursiyek ji bo wê hatiye veqetandin ew jî Kurd e. Çar kursî ji bo Efrînê ne yanî sê li ser çaran ji berbijêrên Efrînê wê Kurd bin. Çar kursî her wiha ji bo Kobanê bi awayekî ku du li ser Siyan du li ser çaran wê Kurd bin, çar endamên Kurd hene, xelkê Kobanê wê nûnertiya Kurdan yan jî nûnertiya Herêma Kurdanê Kobanê li parêzgeha Helebê bikin yan jî encûmena parêzgeha Helebê bikin. Min got kursiyek ji bo Til Erenê yan jî Til Erranê ye, yek kandîd e ew jî Kurd e, yek li serê yekê yanî wê kandîd yê Til Erenê yan jî Til Erranê Kurd be. Li parêzgehên Hesekê û Reqayê heta niha rêjeya Kurdan nehatiye diyarkirin, wê çend Kurd bin, çend Ereb bin, çend jî yên din bin, wê çawa were veqetandin hîn ne diyar e. Lê di derbarê amadekariyên hikûmetê de jî ji bo van hilbijartinan li navçeyên Rêveberiya Xweser jî wê jî ji we re bêjim. Meselen li Hesekê şeş bazinên hilbijartinan wê hebin, 153 yekeyên wehdeyên rêveberiyê yên ser bi hikûmetê ve hene, ji heft encûmenên bajaran û 55 encûmenên bajarokan û 91 encûmenên şaredariyan pêk tê di grafîkê de diyar e. Li Reqayê çar bazin hene, li Dêrezorê jî çend bazin hene, li Dêrezorê jî sê bazin hene, bazinên hilbijartinên encûmenên xwecihî yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve, lê li navçeyên Rêveberiya Xweser Heta niha ew deverên ku wê hilbijartin li wir çêbibin, ew deverên ku em behs dikin Dêrezora, Reqayê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Serokkomarê Sûriyê Beşar el Esed roja sê Tebaxê meha derbasbûyî 2022 gotibû ku ew hilbijartin wê roja Yekşemê hejdê vê mehê meha Êlûnê sala 2022 an bêne kirin. Serokê Komîteya Bilind ya Dadweriyê ya Hilbijartinan Cîhad Mûrad dibêje, 59,498 berbijêr wê li ser 19,086 kursiyan rikberiyê bikin. Her bi gotina Serokê Komîteya Bilind ya Dadweriyê ya Hilbijartinan, 1470 yekeyên rêveberî hene li ser 14 parêzgehên Sûriyê têne parvekirin yan jî dabeşkirin. 158 bajar, 572 bajarok û ji 726 şaredariyan pêk tê. 16 Êlûna sala 2018 jî hilbijartinên encûmenên xwecihî çêbûbûn û 40,000 berbijêr li ser 18,478 kursiyan rikberî kiribûn.